Berê wisa ez qurban berê wisa da. Me spêdê wêneka dî biçîk bên me biqutin ne em zalam berê amana şûyn em gelek şûla dikeyn spêde hewa baş spêde def me ez qurban. Jiyan vara gelek ya bi zehmet e. Xêzan vê şûl ketin vê pişt karekî biketin çunke bo nimûne heger xwe te xanî yê te bi xwe bîtin yê te bi xwe bît şiqe te bi xwe hebî te kirî parê xwe te deynê qistê jî deynê benqê û qistê benqê jî te yê day Bes her heyvane di îcarê de. Ev masta bû sibahî. Xwedê hez kir bi sibahî. Nînin pare nînin ka ka. Ew jî çû. Biçin bira. Li welatên Ewropa de û Skandinavya li vêrê beşekî polîsa heye ku gelek rêzê li kenala digirin lê ew kenalên ku gelek bo nimûne bawerpêkirî bin ku ji layê welatên mezin ve Kurdistan 24 jî ji wan kenalan e gelek cara ew kenalê me belkî neniyas in bes dema em stayî nama xwe bû dibêjîn kenalê xwe nîşa deyn peyçên Kurdistan 24 nîşa deyn sayîdên Kurdistan nîşa deyn Bi rastî polîs têlin em bara şûr bikin. Li vê hefteyê de bi mawê du deqîqan de xelk gelek xisaret bû çi da? Bitcoin, Ethereum her wisa em ji bîr nekin Netflix ku ji wan ji wan kompaniyê here berniyas e wekî Facebook, Google di mawê yek deqe de di vê hefteyê de yek deqe de 20 sedê ji sihumatê wan kompanî hatine xwarê gelek xelkê vara genca tacir û biznesmenê berniyas parekê mezin kiribû tê de yek deqe de 20 sedê bête xwarê ev e bi rastî jî bûye babetek gelek girîng li seranserê cîhanê ev kompanî sayt mezin tu resen 20 sedê bîniye xwarê taybet Bitcoin xwe li nêzîkê 400 da dabû 400 hezar krona tesîreka mezin li xelkê kir min behsî wan kompanyaya bû nimûne Ethereum Bitcoin Google Facebook, Tesla her wasa, Netflix. Ev şerekî sayt mezin çi mesele ye? Di 2022 ya çawa bû ku bo bo ticaretê ez nizanim ev rikê xelk entiye ticaretê bi rêka internetê li malê dixwe lê 2022 bo van tacira diya çawa bîtin tu rojekê de miflis bîne hawan te ye. Dema tu têya Ewropa û ji welatê xwe dîr dikevî, keş me vêrê nebûye wezîr û sefîr û reîs û keş me nebûye milyoner. Me hemiya ji sifrê dest pê kiriye. Hindekî dibûyne xudan mal û mezel û jiyana xwe gelek baş birêve dibe. Hindekî ji me jî ma dibû ji behsî xelkî kên. Me çi nîne. Ema herê wekî berê. Ev rûke du genc xelkê Silêmaniyê hatine Swîdê û di nava Swîd de destpêka wan wekî her gencekî belkî çi nebûye. Lê hêdî hêdî xwe wastandin. Ev her du gence îd bûyne xwedanê kompaniyekê ku ahên xwarinê li Ewropa û li Skandinavya hemiyê belav dikin. Dişêm bêjim êk jî kompaniyên here bernias e li Swîd. Tiştekê ciyawaz e ez kêm cara dibînim li Swîdê befir nebît. Befir ev rike nîne dibînin. Gelek baş e. Bîner te jaw xweş têvî. Gelek cihan di programê xwe de Me behs jê kirî di gelek ciha çiyê navê Hewlêr, Silêmanî, navên bajêrên Kurda bi nimûne Newroz. Ev e bi me gelek gelek ya cewaz e û ya xweş e dema tu biçe welatekî û welat neyê me bîtin tu wan tişta li wê rê bibînî. Bi rast çawan î? Silav û rêz. Bexêr bin. Xwedê xwatê. Bexêr bin ser Roj baş, roj baş. Rojtan baş. Gelek sağ inşallah. Bereket bije xêr xapsa çi hate jûre û se û xapsa xiste vêrê hewra. ئێمە هەموو تەقریبەن هەموو مشتەریەکانمان زۆربەی زۆری کوردە عەرەبە تر شەرقی بەس بەس ئەفغانی jî têne van tişta ئەفغانی پاکستانی هەموو شەرقیەکان مشتەری خۆمان. ئەی ماڵە تاوا ئەی ماڵە تاوا. Zanim bîneran vêrê bû nimûne çi tiştekî gelekî ciyawaz min ê dîtî îprax. Îprax di qodîka de. Ara wala îpraxî qutî wan heye. Û xelet kar in. Xelek zorê kirê zorê em badila. Çi can çi ev memele çikî nam dest. Bas gelek xweş e şu Bismillahirrahmanirrahim ya Rabbi bê ev nexweş. Çon e? گۆشتیان نییە بەس نا گۆشتی تیا نیە ئاخر ئەمە ئەمە بۆ خەڵکێکی شەبێت کە حەز ناتوانێت گۆشت بخوا. بەڵێ برا. بەڵێ برا بەڵێ. چۆنە؟ بەڵێ ئەمە بەڵێ تۆ قسە بکە ئیشەڵا. ئینجا ئەوە بێ ئەبێ حەزی بە گۆشت نییە حەزەکەی ئەمەش بۆ گرم. نا مەڵە جوانی بخۆی. من پەسل دەکەی. ئیپراخە دەیکێت مە وەختێ بۆ نمونە ئەو بە زوو دینگە و ناودا و ئەو فلفلە حەشاندیە ها ئای ماڵا منێ. زۆر بەتامە. ڕێستورانتە دڤارا ئێد کوردا حەز کەن تشتەش کوردا بکڕن یان ژی سویدیا بکڕن چونکو نە بەس کورد ڤی شولی دکەن. وایە بەڵام وەکو ڕێستورانی کوردی خواردنی تەبعەن کوردیە هەموو ئەشیای کوردی سەرفەکەن شتی کوردی حەزیان پێ بکڕن حتا شتی کوردی ژۆستا بێ شتی وڵاتی تر ناکڕن. بۆ نمونە لەێرە گەلەک مارکە هەنە نوکە وە مارکێت هەم بناوێت هەوە بناوێ کۆمپانیەت هەوە بۆ نمونە بۆ نمونە خەلک چ وازانێت ئە برنجەی باشە نی خرابە. وەڵا ئیتر بڵێم چی برنجی تر ئێم بەتام دیارە بێ بە ڕەنگ دیارە بەڵام ئێمە وەکو خۆمان حەج برنجێک یانی هەر شتێک بێنین دەرەجە یەک نەبێت نایهێنین. گەلەک بەلەک باشە و ڕۆژانە چولی ڤێرە چەوانە دارکۆ؟ ڕۆژانە بەیانیان زوو ئەیکەینەوە و حەتە سەعات چەند؟ سەعات تەقریبەن هەشت لێرەین بۆ سەعات پێنج ئێوارە. گەلەک باشە بەس ژنەل ویش تێ نەدەفەوە ش فینلەندایش دانیمارک هیمای چۆ تشتا ئێمە بریکاری ئەو مارکەی خۆمانین لە هەموو سکەندەناڤیا. و مشتەریشمان هەیە لە نەرویج، لە فینلەندا، لە دانیمارک، لە سویدا زۆر بەقەوەتین، ئەتوانم بڵێم یەک لە جوملە فرۆشە گەورەکانی سویدین لە موادی شەرقیە. بۆ نموونە تشتێکی دیژی من زانی بۆ نموونە ئەم پیا بچین گەلێک باشە بۆ نموونە جوملە چی ئەێ تشتا بکۆم تفرۆشن ئەو تێنە دەفەوە شنی کە ئەو ژی کۆم تفروشن یانی نە بەس بوو مثال دکاندار تێنە دەفەوە. نا نا ئێمە بۆ دوکاندار ئەفرۆشین بە جوملە چی ناوخۆ ئەفرۆشین ئۆ بە ڕەستورانی تورکی عەرەبی کوردیەکان هەموو ئەوانە مشتەری ئێمەن کەشتیان پێ فرۆش. گەلێک باشە بۆ نمونە دارکۆ تبخودن مەعنا ناوی تو چیە؟ وەڵا دارکۆ یانی کۆی دار. بەس وای چی هەر ئەف زڕانا بە کۆما دارا یعنی کۆی مەجموعەیە دار. بێژنەوەی دارکۆ. دارکۆ. بەس خودێ ناوێکی جیاوازە خوشانە کام گوت بش طیارە دەرکەت دەرکەت کۆما دارا بەس خودێ ناوێکی غەریبە. ئەڤە ئەڤە چییە؟ ئەمە گەسی خۆمانەیە. لێرە خۆی گەسی پێ ناوترێ شاورمەی پێ ئەڵێن شاورمەی گۆشتمان هەیە شاورمەی مریشکمان هەیە. شاورمە و حازر بەنە دکانە وەنە؟ حازر بەنە دکانە؟ حازرە بۆ دوکان یەکسەر حازرە بۆ دوکان ئاواهی ڕێک ئەیخاتە سەر ئاگرەکە و. ئەڤە ئەڤە بۆ نمونە شاورمە ئەڤە ئینسان ئەڤە شیشکێ ڤە زڤریت وەنە؟ بەڵێ بەڵێ. دکاندار تێنە ڤێرێ ڤان بەند حازر. حازرە ئیتر ئەمە بۆ مەتعەمەکانە ئەوانەی کە گەس ئەفرۆشن ئەوانەی زۆر بەتامە. من got dar ku ma ma hîn gazê jî difiroşin got eve çi ne? Na na ew gaz nîye ew hemûyî zeytûn e. Bira ma min dizanim bermîl û gaz û şinî kar ئەوە زیاتر بۆ مەعمەلەکانە ئیتر خۆیان چاکیەکەن بۆ شەریکاتی سویدی ئەهێنرێ خۆیان چاکیەکەن مەسەلەن پەنیری تێکەن بایەمی تێکەن سیری تێکەن خۆیان چاکیەکەن و ئاوا بەس ئەوە بە زەیتونی حازری ئاوا لەناو بەرمیلایە. ئۆساش یونانێ تێن. ئەوە هەموو یۆنانیە ئەوە سەها لەسەری نوسراوە کالاماتا. کالاماتا یانی زەیتون؟ زەیتونی کالاماتایە هی شاری کالاماتا. ئا کالاماتا باژێرەکە. بەڵێ. Hema welat ava kirin hema gelek efsane heye. Ma çi em hem hemî şên bo nimûne welatekî birêve beyn û ava keyn. Ava kirina welatan ne efsane heye. Ev rike welatekî wekî Kurdistanê em hemî bi çav dibînîn me çend dijmin û hesît hene û çavêt wan bi welatê me narabin ka xwe tê bigehîne carê. Ne hema bêje birêvebirina welata ya efsane heye. Hema heçî bê dêşê welatekî birêvebet. Welatekî wekî Kurdistanê bo nimûne çend hezar şehîd dayîne, çend xwastan diye û çend sala xizmet kiriye û çend sala xebat kirîne. Em wisa fêr bûyne pêşmerge yek ji kesên gelekî pîroz e li def me wekû em welatiyên Kurdistanê. Wereqê êxînê dewsatê alînî ew yek hebû ketê me pêvegirê dida. Eve nivîsîn wisa ke, nivîsîna heya wisa be. Rolê dî me stênsel li tê xistî. Ya xweş e tu li Ewropa û li xerîbiya bî, li dîwana pêşmergeyekî û rojnamevanekî dêrîn birînîya xarê. Behsa wê yekê biketin, ew kar û xebata wan wisa ya mezin û deng veda li hemî cîhanê ya çawa û ya çawa nebû. Em dê berev mamosta pêşmerge û rojnamevanê dêrîn çîn, mamosta Ehsan Bacilorî. Em çûyne Falşoping, Swîd. Em niza çi bêjime xelkî ne şev e ne roj e. Nuke heve îvar e lê Swîd gelek zîka dinya tarî dibîtin. Nuke îvar e nêzîkê saet çarê îvar ya dinya tarî bû. Em nuke di berev mamostayekî çîn ku êk ji pêşmergê dêrîn e ku bi rastî jî êk ji rojnamevanên gelek gelekî dikevn e ku bi rastî jî xizmeta me hemiya kirî. Em wek ku ev rojnamevanên nuke Hatine di nava gorepanê de em hemî qutabiyên vayî ne, bila em rastiyê jî bêjîn. Lê dîwanên wan, dîwanên wan gelek zengîn in. Silav û rêz malê. Mamosta Hesen dîwana gelek xweş e. Silav û rêz, silav û rêz. Mamosta çawanî? Qurbana çavê te be. Silav û rêz. Çawanî mamosta? Siheta te ez qurban. Çawanî sihet çawa ye? Ya mamosta çend hec dîwana te dikem Xwedê. Lê her her gaveka tê me vî bajê bijme wênegîrî xwe bêt em çine def mamoste bî nexwarê veca dîwana wî tu jê têr nabî ez qurban. Gelek keyfa me te bînî. Gelek sav inşallah. Em ho bêne jin pêlav xwe var dixin ez qurban. Hey mamo can kawerin kawerin çend canê ew nebiyê te ne. Çawa yê kara canê. Xwere maçekî dire mare maçekî were maçekî were. Hoppa mamo. Ka dî ka maça. Oh my puppy go down from my. Oh my god. Nevît wî Kurd in û li Swîd jîn. Ne Swîdî taxivin ne Kurdî taxivin, Îngilîzî taxivin. Mamo how are you? I'm good. I'm good. Lê kara canê çawa ne? Sihet çawa ye? Em ê ji xwarinê te xerîb bûyn. Erê wallah. Sihet çawa ye inşallah? Ez nabêjim ku ez yê nîme an ez ê kev nime. Nem em ev cîlê nûke rojnamevan nûke hin ew ew nexweşî hewa rojnamevan dêrîn ku bi rastî jî wek karekê gelekê xerîb û ecêb dikir wa çiya da were pêşmergêniyê bike were rojnamevanê karê wê gelekê bi zehmet bû. Bo me behsê wan nexweşiyan bike nexweşî wan sala ew ê hewa borandî. Tu zanî şoreş di gelek qonaxa de derbas bûye. Qonaxek hebûye dibêjin serkirdayetiya katî ku hingî bi rastî şoreşger yê mercê şoreşgeriyê tê de nebane ne dişiya wî karî bikete. Tehemil nedikir hema. Ekîd e. Qonaxa dîtir ya piştî kongreyê nehê qonaxeka dî dest pê kir êdî serkirdayetiya katî nema, serkirdatiyeka xwecih ma. Di wî serdemî de Pêşketin kete di şorişê de. Êdî giringî hate dane bi karên leşkerî, giringî hate dane bi karê di rojnamegeriyê yê di mîdyayê. Ev e qonaxek bû. Lê tiştê em dibêjîn wekî saziyê di vê gavê tu dişêyî xelkekî hilbijêrî yê ku îxtîsas hey, bispor bin di her warekî de tu bişê damezrînî. Di şorişê de deve nebûn ka kî bi dest te dikevîtin. Ev kesek bûne rojnameger yan mîdyakar, helbet ciyawazî heye di navbeyna rojnameger û mîdyakarî de. Ez mîdyakar bûyme. Ne ew hemî kesa bûne berî gefkarekî. Hatin pêşmergê me şal û şapik li bejna wan Ew ên partîzanên me çek û rex li milên wan. Bo nimûne ev pirtûka destê min de bi rastî jî yanî berî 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 em li kurdî xwe bikin te behsa wê yekê kir. Yanî van îmkaniyeta û tiştekî hosa yanî bo nûka bi kualîtiyê yaş bibe û we çawa ev karê soyê mezin kirin. Baragayê hever kî vebû ev kesên gel hewe kî bûn? Xwe li destpêkê piştî Kongrê Neheyê Partî beşek hate damezrandin bi navê Beşê Çapemenî û Bilawkirawekanî Partî. Paşên kêl 25 Nîsanê sala 80 hate guhartin bo Çapxana Xebat. Li destpêkê jî gelek heta bîsîh biradera di vê kar dikir di vir de. Tira piraniya wa jî ew bû ne ku karê wa jî bû. Lê hemî xwebexiş bûn û diviyan vê prosê bi ser bixin û prosa ragihandinê û evan e. Heta sîh kesa jî hebûyne. Ev karê destpêkê hatiye kirin helbet yekem ziman halê partî rojname xebat bû ew heyvane derçû bi zimanê kurdî û bi zimanê erebî û cara jî bi îngilîzî jî ev e derçû. Îngilîzî bo kî re bû Seyda? Bo derve, bo reya giştî ya cîhanî jî. Belê ev e kî dimanê me leqa şeş hebû, leqa heft hebû. Leqa şeş li Ewropa bû, leqa heft li Emrîka bû. Ev e bo we hatine rewane dikirin û ewane jî ki belav dikirin û peywendî di wan hebûne digel rêkxirawên mirovdost, digel layenê siyasî yê yê derveyî welat yê ku Dostê gelê Kurd bin. Seyda Baragayê tevayê çapel kî ve bûn yanî her çiya bûn û em em şin behsên dê bikin. Ekîd Kurdistanê dî ev tişt me heyn ji ber ku em dîrê hemî teknolojiyekê bûyn kareb nebûyne ev tişt wisa. Lewa ev tişt ku me heyn bo nimûne çapker an tabîe bêjîn ev ew bûne vê nêt karebiyê di destî bûn ronyo dîsa ew bûne vê bi destî me bi destî bat dan me vê rengê. Me baregayê me li devera Lolan bû, car jî ki bes pitira wexta li baregayê me li Rajan bû. Rajan. Belê. Ew neke te navê kiça xwe kiriye Rajan ji berendê. Her ser her ser wî esasî ku nîskî neh saleka me di wê re de xizmet kiriye di baregayê Mekteb Siyasî de Rajan. Lê car cara jî kem hatine veguhastin bo Nav axa Kurdistanê devera Lolan. Ev tiştê me tîr yanî vê gave ger ez hizrê xwe dikem tişekê mezinê hatiye kirin tu bişêyî bi van dezgeha rojane Exbar Kurdistan Dengobasî Kurdistan bi zimanê erebî kurdî rojane tu derbixî diwan. Yekî bi erebî yekî bi kurdî. Ev yê tu rojane bûn. Û tu bişêyî govareka rojnameka wekî Xebat, ziman halê partî. Tu bişêyî heyvane bi qiwarekê baş. Tu tu bişêyî vane jî çap bikey bê rawistan berdewamî. Bê carka ew dan hebûye teyareya hatî, vê te tişt xwe rakiribane tu çûbaye çolî, gelek cara deriniye xarê li erdî, tabîa xwe daniye ser pêt xwe li çolî tu li ber kevrekî mawadê xwe tu da çap kê. Bismillahirrahmanirrahim. Ez mêvanê wî şûna. Çanda girane ev e. Ev ez mêvanê mayî şûla min kin ya ez. Ev e bê tevî. Dest xoş. Heke pam jê taksî. Em tê pira xwe bila em jê taksî zêde. Wallah. Ez bêjim hemî tiştê tefahim tê ku digeheştin. Bes dêka rajanê jimanê mamosta zimanê Kurdî ye li vêrê li zanîngeheka ya hikûmetê ya Swêdî bes bi rastî jî maşallah pertûk ew kîj pertûk bû mamosta Femî ji me behs kir Kurdiyê pertûka Kurdiyê ku her ew jî beşdar e çêkirina wê de Nika çap bûye û li hemî zanîngeha hatiye valavkirin. Seyda ji dîwana te têrna misehbetê te dixweş, xwarina we dixweş, arwasa ve şînayî jî dixweş, mala we ava bîtin. Seyda hatina we bi Kurdistanê resen we kar kir li ser televîzyonekê û televîzyon hemû we ji dev xwe vekir yanî her îmkaniyet nebûn erşîf we ji dev xwe çêkir em çin behsa wê yekê jî bikin. Fikir hate kirin bo damezrandineka televîzyonekê bo bajarê Duhokê. Bi xoşhalî ve dibêjîn muwafqet hate kirin ji layê partî ve û kar hate kirin. Stavê vê televîzyonê jî pêkhatî bo çend biradereke ji wan e jî ku yê karê serekî heyî Hesen Şebîbe bû, yê ez bûm, Nizar Ebdullah bû, Pejan Ebdisitar bû, Berevan Ebdisitar bû. Eger bîrdanka min xiyanetê li min neketin êdî belkî navek ji bîra min çûbîtin. Ji van e dest pê kir bû û meşiya besê tecrubî dest pê bikeyn û bi serkeftiya ne û ku yekem ezmûne me nebû. Yanî heta avahî ji wî serdemî nebû. Em neçar bûn me Mifaş Mozexana Duhokê wergirt bo vê televîzyonê û heta gihiştiye astekî ku êdî em piştrast bûn, me ew şiyanê teyîn em îdara televîzyonekê bikeyn. Me dezgehên partî agedar kirin ku êdî em tişên besê dixwe normal dest pê bikeyn û. Baş yekser jî karê yekser kirin çawa çawa cagê min behs kir gelek ya ciyawaz bû. Yekem satelayt me îna Duhokê de. Ev nebûye li Duhokê de ku tu bişê te satelayt hebî tu tu bişê kenalê biyaniye ji werbigirî. Me ev eyna û hosa çêbû carekê tapanê hebû di navbera Iraqê û welatekê dîtir de nayête hizira min. Bes Iraqê bi xwe ew maf nebû bo belav biketin. Me raste xwe belav kir. Wextê ez zivirîm malê me û dost û biradera gotiye ew çawa hîn dişên va tişta bikin. Yani tiştekî seyr bû bo we ku em di Duhokê de bê ezmûn û me şinî televîzyonek danay û em bişên bi setelaytê rasta xwe tapanê neqil kin. Mamostayê ji wan kesan e tu eke tu bê qesta xêzanê bikey xêzan tu bêjî tu yê tu yê li Bacilor. Xwe tu bêjî tu bikey yê li gundê wan a axaftinê wan a dîwanê wan a gelek gelek bi rastî ca xweş e. Em gelek gelek spasiya te dikin. Dem li vê re gelekî giring e mamosta jî gelekî mijîl e çunke Bi rastî jî Kurd hemî wî niyastin. Yanî tiştek hevî girêdana Kurda ve dibînî yê hazir e. Tiştekî miletê me Kurda ve yê hazir e. Her wisa ji bilî karê te yê taybet jî. Spas bi te. Memnûn î spas. Bedaxew e ku ma wê programî gelekê kêm e çunku bo karê ragihandina nawendî wan biraderê qurbanî dayn. Yanî divêtim têr û teselî mirov pêngav pêngav bîjtin û mafê wa biradera jî Yê xwe kiriye qurban di vê rêkê de di şorişê de berze neketin. Dîwanê te bi roj pê dibin roj. Sehbet wî gelek xweş in. Ew tişt û ew nexweşî di wan birîn demê pêşmerge xirê li ber çava bike xirê bo min dibêjî temîga wiha. Lê hêvî dikin ku me şevê di programê xwe de çi bike ki şevê behrê wê deryayê bo bînera diyar bikin. Spas bi te mala te ava. Memnûnî sopas bo TV 24 jî bo hatina we bo vêrê gelek memnûn in her bimînin.